Silav, dem baş, êvar baş, katekî xweş ji bo we hemûyan. Bînerên hêja hûn bi xêr hatin tembûra Mîtrayê. Bi rastî jî min dî min gelek bîriya we kiribû, gelek bîriya bernameya xwe kiribû. 15 roj derbas dibe lê dîsa jî eva em bi hev re in. Îro dîsa mêvanek min gelek gelek qedirbilind û rêzdar heye. Pêşiya ku em silav bidinê Wisa min kurt kurt wî danasnek ama me amade kiriye ez min û hevkarên me em lê binêrin dora dest pê bikin. Fermo. Hunermend Mîkaîl Ezîz di sala 1988 an de li Elmanyayê hatiye dinê. Lê bi bingehî ji gundek bi navê Asincê li Bismilê ku navçeya Amedê ye. Hunermend Mikaîl di malbatek bi zarokên şeş kur, du keç, heştemîn ango piçûktirîn zarokê malê ye. Ew bi xwe di malbatek ku bi mijûlê stran, dengbêjî, hunerê de mezin bûye. Wek dapîra xwe ku dengbêj û wek babê xwe dengbêj Ezîzê Bismilê. Hunermend Mikaîl ji bilê muzîkê karê mîsogeriya tenduristiyê dike. Belê, wek min gotî wisa kurtekurt danasinekî kir lê em bi xwe ji wî bi xwe bihîzin. Bi xêr hatî, ser çavan hatî kekê hêja, hunermendê hêja Mikaîl Ezîz. Gelek spas, nava xêrê de bî xwişka Evîn, gelek spas dikim ji bo vexwendina te û her wisa Ji bo xebatkarên Çarpel Medya jî spasî xwe re spasî xwe dibêjim. Her wiha kesên me niha temaşe dikin li ser ekranê Çarpel Medya silav û rêz û weşanek baş. Gelek spas em jî ji bo te spas dikin ku te derfetek da me ku xwest pêşdarê vî bernameyê bibî. Em dixwazin te bêhtir nas bikin. Nizanim ev danasin li gor dilê te eger kêmasiyekî hebe tu dikarî zêde bikê. Eger tune be wisa kurte kurt tu dikarî ji me re bêjî kengî te dest pê muzîkê kir. Fermo çi dilê te hata hatî bêje. Spas dikim berî her tiştî danasîn li gor dilê min bû. Saeta we xweş gelek spas. Bi rastî kêm zêde ez nikarim zêde tiştan li ser zêde bikim, tevlî bikim. Wek te jî anî ziman ji zarokatiya xwe heta îro ez bi muzîkê ve mijûl im. Di nava malbatek hunerhez, stranbêj û dengbêjan de ez mezin bûme, zarokatiya xwe derbas kiriye. Bi vî rengî zarokatiyê jî ez wiha mezin bûm, him bi tembûrê, him bi stranbêjiyê, bi dengbêjiyê di nava civakê de belê heta îro. Û îro jî dewam e û bi xêr wê rojê de jî her hebe. Dewam. Her bijî. Min danasinê de wek te gotî ku yekemîn car dapîra te dengbêj bû. Bawerim li Diyarbekirê li Amedê nasa. Belê rast e. Û navûdeng bû. Li gor emir em bêjin min dapîra xwe bi xwe nas nekiribû mixabin ew jî li gorî yani li ser gotinên bavên min wiha ji min re hatiye gotin û divê tim mirov wisa çîroka xwe nas bike, hebûna xwe nas bike, nifşên berî xwe nas bike, bipirse lê lêkolîn bike her gav. Yani ji ber wê jî nabe tu tenê bêjî ez Mikaîl û ez ji wê derê divê hinekî mirov te bipirsin, te bikolin jî divê tu karibî bersiva wê jî bidî. Bêguman. Xwezî me jî nas bikiriya dapîra te ka çiqas dengê wê xweş bûye xwezî me nas bikiriya lê bavê te jî her wiha wisa bû. Me wisa danasinê de hinek wêne jî wêneyên bavê te jî amade kiribû belê. Pir xweş e ku mirov malbatekî wiha da mezin be. Bi rastî jî muzîk gelek tiştan ruhê mirov pir paqij dike bi rastî. Saet xweş. Belê. Êcar em wisa dest pê bikin gudarê stranekê bikin dû re dîsa wê pirs bên. Fermo. Ser çava. Me niha stranek te klîpa Keçka Por xelek weşandibû. Ez dibêjim niha em stranekî wisa. Hêdî giran bibêjin baş e em strana Ey Ken bêjin. Fermo. Spas. Katil kûyî bûyî xerîb li vê dinê ez bê nesîb min xêr nedî ji vê jînê dil girtî ar pir xemgîn e min xêr nedî li vê dinê dil girtî ar pir xemgîn e. Carek veger ser rû çem Diviya te me ey ken ey ken Çavê xêr nexwaza tu jin Weke derba şûr û kelem Çavê xêr nexwaza tu jin Ewan ez kuştim ez hatim. Qatil kûyî zû vegere xwe veneşêl pey kesere min û dilo ceng û şere ji boy çavreşa porqemere min û cano ceng û şere ji boy çavreşa porqemere. Carek veger ser rû çem Diviya te me ey ken ey ken Çavê xêr nexwaza tu jin Weke derba şûr û kerem Çavê xêr nexwaza tu jin Weke derba şûr û kerem Carek veger ser rû çem Eviya te me ey ken ey ken Çavê xêr nexwaza tu jin Weke derba şûr û kerem Çavê xêr nexwaza tu jin Weke derba şûr û kerem. Belê. Her bijî, deng xweş. Gelek gelek spas sax bî. Bijî. Kaş te bipirsim pêşî ew stranê ku me vîdeo vîdeo parve kir keçika por xelek û ev stran nizanim yê te yan na ji ber ku ez dizanim ku tu stranan jî dinivîsînî gotinê stranan jî dinivîsînî. Belê rast e ev strana yekemîn te weşandibû keçika por xelek bi gotin û awazê min e. Rast dibêjî. Her bijî. Ez hewl didim her dem stranên xwe bi xwe bêjim. Ez gelekî hez dikim bi vî hawê pêş verim. Her bijî. Û ev strana ku te got? Ev jî ya min e. Eyken ev jî li ser kanala min e YouTubeê. Eyken tedî ez rastî bêjim ez mirovekî ku ji gelekî ji ken hez dikim. Ez gelekî dikenim. Car caran yani gelekî kêm ez bêjim wisa moralê min tune an jî ez atisim wisa kêm dikenim lê rojên wisa jî mixabin hene divê rojê wisa jî hebin lê min ser stranên em bêjin wisa rojane çêkiriye car caran meriv kenê xwe ji bîr dike an jî der dora meriv wisa ji meriv astengî re çêdikin bi vî awayî min xwest wisa stranekê bibêjim. Her bijî, her bijî. La her tim tu bikenî, her bijî. Bijî. Tu li Elmanyayê hatî dinê? Belê rast e. Lê Kurdiya te gelek gelek xweş e, paqij e. Belê ez em dixwazin yanî rast e ez bi xwe jî dizanim ka ka rêya wî çawa ye. Lê ka em ji te jî bihîzin ku ji derveyê welat mirov çawa dikare zimanê xwe biparêzîne. Fermo. Rast e gelek spas. Mijareke gelek xweş e bi rastî ez him karim ser kesayeta xwe ser şexsiya xwe jî bijim. Malbata em bêjin na em wiha dest pê bikin dibistana herî mezin li mal de em bêjin dê û bav xwişk û bira divê meriv berî her tiştî weke me pêş te jî anîbû ziman zimanê ne tenê zimanê dayikê zimanê zikmakî yani divê mirov berî ku were dinyayê ew ziman bi xwezabûnê ve yanî girêdaye ew ziman berî ku were dinyayê dikare. Lê mixabin ji ber ku bandora Ewropa û jiyana dûrî welat li ser me heye ji wî alî ve em gelekî zehîf in û min tim xwest ez bi xwe çûm dibistana Kurdî jî gelek salan yanî ber bi dibistana em bêjin rojane jî ez diçûm dibistana Kurdî jî gel birayê xwe li gel xwişka xwe lê mixabin şagirt wê demê jî em bêjin salê notî wê demê jî şagirt mixabin gelek kêm bûn. Em bêjin der dora me tenê em bêjin 200 mal hebûn lê ji wan 200 mala belkî de kes de zarok em wisa kom dibûn mixabin wek min got lê min tim hewl dida min gelekî ji zimanê xwe hez dikir û hîn jî hez dikim û ez ê bidim hezkirin jî wisa bêjim wek bavekî. Yani tiştekî meriv berî her tiştî meriv gere ji wê fediyê derkeve. Ez car caran wisa bi şagirta re dikevim vê mijarê. Ew jî gelek caran ez bi Kurdî diaxivim dibêjin yanî te te got çi min fam nekir yanî ji ber şerma re gelek kesa mesela naxwazin bi zimanê dayikê jî biaxivin bawer bikî ev jî tiştekî ne baş e lê meriv dikare bi kîjan awayî wan bikişîne xwe meriv em bêjin wisa bi rêyeke baş meriv bide perwerdekirin weke wergerînê yani em bêjin him bi almanî yan jî em bên zimanekî din yekî biyanî bi vî hawê yanî wekî din ti tiştekî ez nikarim pêşniyar bikim divê dê û bav jî yanî xwe wek xwedî zarok wek bavekî jî ez dikarim bêjim Keça min bi xwe berî ku çû ku diçû nav zarokên biyanî em bêjin gotineke almanî an jî yeke biyanî nizanibû. Rastî li wê derê fêr bû û eger ji wê derê jî bê ew jî gelekî bi zimanê biyanî daxive lê ez tim bi kurdî daxivim. Ez tim bi kurdî bersivê didim. Mesele bi zimanê biyanî jî ez tim dibêjim keça min pirsa te divê wisa be. Mesele ji alê gotinê ve jî hinek kêmasî çêdibin ez tim wisa serrast dikim. Bi vî awê yanî wekî din gelek kes ez wisa bêjim ji ber rehetiya xwe naxwazin vê rê herin. Yani dibêjin zimanê biyanî ez biaxivim ji min re rehettir ez serê xwe nayçînim. Ji min re stres çênabe ez wisa bêtir karim dayîn û standinê bikim tiştekî ne baş e bi rastî. Ew bi xwe weke vîrosekê navbera me de navbera civaka me navbera gelê me de divê em wê vîrosê pak bikin yani em ji nav xwe de derxin. Ez zanim gelekî zehmet e lê eger dil bixwaze rê jî heye. Bêguman sedê sed digel te me. Îro li kû derê jî be her her yê cîhanê. Li Kurdistanê jî be, li derveyê welatê jî be tu astengî, tu bahane tune ku mirov zimanê xwe ne ku fêr be. Fêrbûn nine, pêşvebirîn e. Bêguman mirov divê zimanê xwe bizane wek hemû kesên cîhanê. Tiştekî wiha heye li ew kesên ku derveyê welat jî bêşansiyekê wan wiha heye ku eger civat bi kurdî nebe ew praktîk nabe mirov nikare bikar bîne tenê xwendinê nivîsê mirov kurdî nikare pêşve bibe. Lê welat jî ew derfet heye îcar dîsa em bêjin wek te gotî wisa xwe aciz nakin. Divê mirov ji zimanê xwe hez bike. Ez gel te me. Wek din nabe bi rastî. Her bijî. Em wiha bêjin yani mijareke kûr û dirêj e lê em wiha bêjin ne tenê Li her devera cîhanê em bêjin Kurd wisa asîmle bûne, hatine perçiqandin, binpêkirin. Hebûna me û hebûna zimanê me ew em bêjin nîşana herî mezin e. Yani têr nake tu hema bêjî ez ez filan kes im, ez Kurd im, ez ji wê derê welatê navê welatê min ev e lê tu nikaribî bi zimanê netewa xwe tu biaxivî. Wê demê gotina mirov vale diçe. Belê. Bînerek me nivîsandiye dibêje zarokê te çend sal ye? Yek zarokê te heye? Çar zarokê min heye. Temenê wan dirêj be. Gelek spas. Diket û dilaw ew dilaw jî em bêjin a mezin dike îsal bibe heft salî. Ya pey wê dike bibe du salî û du wê jî du law hene ew jî wek cîwîkin. Pir baş e. Em bêjin ew cotin ew cîwîkin. Ew jî saleke wan derbas bûye. Lê wê gorî jî porê min spî bûye ez extiyar bûme. Nane wê mezin bibin baştir bi hev re mezin bin wê xweş bibe. Belê. Êca were em bên ser mijara muzîkê ka em bêjin ji bilê kesê ku malbatê te Tu gudarî kîjan em bêjin hunermendan dike, kîjan wisa ser te tesîr dike? Belê ez ji gelek hunermendên kevn hez dikim. Yanî ez bi nav bikim wek em mînak bêjin Nemir Hozan Dilgêş bi rastî bi sekna xwe, bi şêwaza xwe, bi stayla xwe gelekî taybet bû. Ez gelekî ji hunera wî hez dikim, dişopînim. Wekî din em bêjin mamoste Kazo heye û wekî din jî em bêjin wek mînakek ji min re şexsî re bavê min ji ber ku ew bi rastî ez tim dibêjim wisa dibêjim bavo serê te bi rastî jî kompîter e yanî hemî stran wisa em bêjin stran heye belkî de beşê wê hene Hemî ezber kirine û bi xwe jî yanî heta îro em bêjin dora rastî jî ez kêm nebêjim dora 600 700 stran amade kirine û dane min jî gotinê wan nivîsandine. Min hê awazê hemû stran çênekiriye û hinekî zehmet e. Ez car car wisa berhev dikim û paşerojê de yanî berê ve jî min tim stranên wî jî digotin û min muzîkek li ber çêdikir wisa berhev dianî. Belê. Ez bêjim cenabê bavê te niha li wir e yan vergeriyaye welat? Na na bavê min li Almanyayê ew bi xwe jî ji sala 75 yekemîn car hatibû rû Almanya. Piştre dîsa demek kurt wisa vegeriya lê bi temamî em bêjin bi giştî em wek sala 88an hatin Almanya. Belê belê. Baş e em gudarî stranek bikin. Belê ser çava daxwazî eger tune bin ez ê li gor xwe herim. Belê daxwazî vî gavê tune lê bîner dikarin daxwazî bikin û ez vî navberê de jî ji hevkarê xwe tika bikim ku em bêjin navê te li YouTubeê çi ye ku em wisa parve bikin ku bînerê me bibin endam. Mikail Ezîz ew jî. Her wek wisa dinivîsînin, ne wisa wek me nivîsandiye wisa. Tenê latînî, tenê latînî. Belê, belê. Em ya jî bêjin, fermî. Belê, spas dikim. Ez jî niha min behsa bavê xwe kir, bi rastî ez ê stranek bêjin berî de 12 sala. Wî ji min re nivîsand û dabû min. Min jî berhev kir û awazek li ber çêkir, min muzîkek li ber çêkir. Bi rastî gelekî hat hezkirin. Wê demê jî me bi komê me me kiribû albûma xwe jî gelekî hat hezkirin, belav bû li dinyayê. Dora gundê me. Spas. Dora gundê me Bavo bostane Dora gundê me lênê Bavo bostane Bavê te zeriyê Ji bê wijdane Bîsta distîne Nê dibê erzane Ev çi dewreno Ev çi zemane Bavê te zeriyê Ji bê wijdane. Bi te re tune dîno îmane Bi te re tune lê dînê dîno îmane Bavê zeriya çi bê wijdane Ew bû sebebe xîzmal demane Dora gundê me bavo bostane Dora gundê me lê dînê bavo bostane Bavê te zeriyê çi bê wijdane Îsta distîne hîr bê erzane Ev çi dewreno ev çi zemane Bavê te zeriyê çi bê wijdane. Dora gundê me bê darê mazî Dora gundê me lê dinê bê darê mazî Em çûn bixwazin lê nebû razî Min ji bavê xwestî lê nabe razî Dora gundê me bax û bostane Dora gundê me lê dinê bax û bostane Bavê te zeriyê çi bê wijdane Îsta distîne hêr bê erzane Ev çi dewrelo çi zemane Bavê te zeriyê çi bê wijdane. Ev çi zaman e, ev çi wijdan e. Belê belê. Ka ez bipirsim işte. Belê serçava. Tu wek li Elmanyayê çêbûyî û lê di nav hunerê Kurdî de yî. Tu çawa dibînî? Em bêjin tu wisa hîs dikî ku tu wek hunermendek Kurd xwe digihînî Elmanan jî yani ew jî gudarê me dikin yani em bêjin çalakiya te ser muzîkê çawa ye li wir? Belê bi rastî em bên guhdarvanên Alman taybetî min heta niha ez negihîştime wan yani min belkî hewl dabû wisa hinekî bi şêwazekî nûjen û li gorî nûdemê ez car caran strana çêbikim weke strana yekemîn jî te weşandibû ew jî em bêjin weke house weke club house tiştekî wisa tarzek wisa bû. Lê ji ber ku fam nakin yanî di gotina de tê nagihîjin ji ber wê jî em ji wî alî ve hinekî sar man. Lê wekî din çalakî em bêjin ji alê civakê ve gelekî tê qebûlkirin, tê hezkirin, tê şopandin, ew jî dîtinan şexsî û tê hezkirin jî yanî. Pir baş e, pir baş e. Çi ji destê me de hatiye em dikin wek tu dibêjî. Baş e, ez viya bipirsim li Kurdistanê jî em bêjin li derveyê welat jî li gor te huner û çanda Kurdan li çi astê ye? Li ku ye vê gavê? Çawa ye? Belê, em bêjin li gorî dîtina min vê gavê rewşeke alozî ye. Ji ber çi weke min destpêkê got jî ez her gav hewl didim em bên ji destpêkê ve jî yanî em bên salên destpêkê jî min her çiqas em bêjin gotinê wê jî zehîf bûn min tim hewl dida ez bi xwe stranan çêbikim. Yanî wek min got her gav jî meriv bi zeman re meriv pêş dikeve. Meriv xwedî talîm dibe, meriv dîsa jî her û her gav ez tim dibêjim meriv di jiyanê de tim şagirt e. Yanî kesekî ku bêje ez hemî tiştî zanim, ez hemî tiştî tê gihîştime ew nîne. Di alê hunerê de jî ez wisa difikirim. Lê ez wisa dibînim bi rastî wek me got rewşeke alozî ye ji ber ku dîskotin tim der dora me diçewtê. Mesela bêjin gelek kes Wek xwe jî bêjim gelek kes ji me re jî dinivîsin dibêjin gelo stranek folklorî gelerî heye tu bidî yani em bêjin wisa hunermend stranbêj birçî bûne rastî ji ber ku tiştek li holê nemaye zêde kes hewl nade ku bi xwe stranan yani hunerê biafirîne û gelekî ez dibînim kedxwarî jî çêdibe mixabin rastî keda gelek hevala jî tê xwarin mesela sibê straneke Mesela bên nemir Aram Tîgran, mamostê Aram Tîgran bibêjim divê ku ez bi çi awayê jî yanî ser medya civakî li ser YouTubeê jî ez her gavê wî qedrê wî qîmetê wî rêzê li ber bigirim û bêjim ev stran weke te pirsî eger nepirsî jî divê ez bêjim yanî mecbûr e rastî wisa rêzgirtinek biçûk ez dibînim û hemî ez bêjim ev jî dîtinek min e şexsî yanî rastî ez bêjim weke Stranbêj li gorî temaşevana diçin. Em bêjin niha derdora xwe dinêrî gelek kes bi zimanê dayikê, zimanê diya me distirin, zimanê kurdî distirin. Tu dinêrî wekî din rûpela wan, kanalê wan, hesabê wan ên wekî din hemî nivîsa wan tirkî ye. Ne ku taybetî li ser tirkî dijin li ser zimanê dijî ê biyanê mesela bên erebî be farsî be tu dibînî yanî daha fazla îçî nizanim Wiha şîrove dikin û tu mêze dikî stran bi kurdî dibêje. Ya dibêjim gelo çima em bêjin wisa gotina destpêkê ne bi wî zimanî yên tenê ji bo berjewendiyê xwe dibêjin. Mesela li şahiyan li daweta jî em dibînin mesela eger rewş em bêjin rewş bi tirkî be em ê bi tirkî bêjin eger rewş bi erebî be em ê erebî bêjin. Hema li gorî civakê yanî tiştekî bi xwe li gorî nêrîna xwe bibêjin weke li gorî xwe herin ew tune yanî. Yani ev jî li gorî dîtina min. Belê. Bi rastî divê guhdervan piçekî wisa bibînin ka kî hunermend e, kî nine bi rastî. Engê min dest pê vî karê kir ji xwe zêdetir wisa dibînim ka çi çi ye. Car carna ez dixwazim wisa xort û Keçên me bikin mêvan bi taybet mixabin me xwe ji negihiştandiye başûrê û rojhilatê hêvîdarim ku ez bikarim. Car ez dinivîsim ez bijîm eva ez dixwazim te bikim mêvan mixabin ji min re dinivîsim dibêjin em kurdî nizanin. Car gelek zorê min diçe yani ez dibêjim Stranê Kurdî dibêjî û bi milyonan kes te çapik dike lê tu Kurdî nizanî ev tiştekî nizanî. Nayê qebûlkirin lê mixabin. Saet xweş. Belê, belê. Em bêjin berovajî jî ez bi rastî ez bi tirkî nizanim yan jî em bêjin kêm nizanim. Û li gorî wê jî gelek caran yan jî car caran li şahiyan jî dihat xwestin car caran wisa stranek tirkî, stranek bi zimanê biyanî eger erebî be tirkî be û em bêjin zaravayek zaravayekî kurdî be jî taybetî wek em bêjin zazakî divê ez wê stranê hîs bikim heta ku ez bikarim şîrove bikim bibêjim yanî ew jî pêwîst e zanî mesela ez dikarim ez ber bikim gotinan lê ez wê stranê weke hest jê re nagirim yanî hestiyar nabim wisa hîs nakim zanî ji ber wê jî ez tim dibêjim tenê ku yanî ez rica dikim Ji xwe jî û ji her kesekî din tenê bi wî zimanê ku hûn dikaribin yanî hunera xwe bikin û stranên xwe bibêjin yanî bi rastî tiştekî ne baş e. Belê, rast e. Em çawa bikin tu zanî em bawer im klîbek tenê dawî ye ku strana bi ez û evîn em wê guhdar bikin êcar hinek ser mijarê ser klîbên te û. Xebatên tehta niha bikin. Fermo em gudarî strana ez û evîn bikin. Gelek. Gotin evîn xweşiye wefa û hevkariye çi demsal germahiye her cihê ronahiye îro emrim xwariye ji me re her neyariye seqem û dilsariye ciyê sî û tariye îro emrim xwariye ji me re her neyariye seqem û dilsariye ciyê sî û tariye bi dil û her du çavan evîndarim her gava bi dil û her du çavan evîndarim her gava kengê dest sor cehenne Xwedê mala te ava kengê dest sor cehenne Xwedê mala te ava ez û evîn evîn û ez em negihan hev ne roj û ne şev. Gotin evîn cennet e behişt û tev heybet e hezkirinek bêxet e bêdeyn û bêminnet e lê ji me re felaket e ê şefa her sihet e çaren şûna şerbet e ji mir dawî û qiyamet e lê ji me re felaket e ê şefa her sihet e çaren şûna şerbet e ji mir dawî û qiyamet e bi dil û her du çavan evîndarim her gava bi dil û her du çavan evîndarim her gava kengê dest sor cehenne Xwedê mala te ava kengê dest sor cehenne Xwedê mala te ava ez û evîn evîn û ez em negihan hev ne roj û ne şev. Bi dil û evîn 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 ji xelkê re bûyî mal û jiyanek şîrîn û zêrîn lê ji min tenê re bûyî derd û ezab û birîn Ez ê barkim pişta xwe bispêrim dîwarê tenêtiyê Gava xewa min bê ez ê razim li ser malê te bêkesiyê Belkî xewn de ez ê. Her mirov xwedî dil e lê ne xwedî evîn e. Gotinekî gelek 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 rast. Her Spas. Her kes xwedê dil e lê her kes ne xwedê evîn e. Her bijî. Spas dikim sax bî. Ca qala vî stranê bike û qala ka heta niha çend klîbên te, berhemên te, vîdeoyên te hene. Ferman guhdar bike. Berê her tiştî ew em bêjin pêşniyar ji bo wê danîna gotinê a dawiyê me di klîpê duyemîn de jî wisa birayê min Nisret pêşniyar kiribû bi rastî gelek hat hezkirin ji ber wê jî me ji xwe re kiriye weke nîşanekê. Elbet hat hezkirin li ser vê stranê bêjin dîsa Birayê min Mazlum Dogan ew jî karê derhêneriyê dike. Muzîkjen e hem û hem jî aranjoriyê dike. Em bêjin strana min e duyemîn e ku Mazlum çêkiriye. Û rastî belkî mijara vê stranê jî şaş hatibe famkirin. Stran ne li ser evînê, stran li ser em bêjin berovajî li ser Tenêtiyê ye, li ser xerîbiyê, li ser dûriyê tiştê wisa ye. Belê. Evînî ne tenê ku wisa em bêjin destgirî û Saet xweş. Bi rastî jî fikra mirov de tim wisa evînî bi jin û mêr tenê dide girêdan. Wisa evîna em bêjin bav û kur û dê û keçî ye yani ew jî evîn e. Evîna welat heye. Saet xweş. Evîna welat, evîna ajalan jî heye. Yani evîn em bêjin gotinek berfireh ye. Watayê pir xweş e ji ber wî jî ez navê xwe gelek hez dikim. Saet xweş. Belê belê telama ez pirsî ez bawer dikim. Aha, dîsa ket mêvanê me û dîsa hat. Oh, rastî wek wek Mikail Aziz ji bo ku bersiva te bidim heta niha sê klîp me amade kirine lê gelek stran min li ser medyayên dijîtal weşandine li ser Spotify her wisa li ser hemû platformên din û hemû stran te dî dixwe zanî meriv nikare bike klîp hinekî zehmet e lê car cara meriv li gorî gudervana diçe sa çawa mesela bên hestiyê wan digre kîjan tarzî kîjan mijarê hez dikin li wê gorî jî gelek caran hinek ji me re dibêjin be Mikael tu tenê evînî dibêjî lê ne wisa ne bi rastî ez gelek mijaran dibêjim li ser bîranînan jî dibêjim li ser rewşa jiyanê yanî her hawayî. Belê, belê, belê. Pir baş e. Pir baş e. Nizanim ez viya bipirsim yan na te carek ji min re got te got ez qet neçûme welat. Belê. Tu dikarî birsî ser çava kerem ke. Sedem çi ye ku tu nekarî biçî welat? Sedem em bêjin heta niha bi rastî îmkan çênebû ji ber wê jî ez tena serê xwe naxwazim herim em bêjin hevalên ku bi me re werin çênebûn û derveyî wê jî bi rastî çûyîna min jî ez bi bavê xwe re girê didim wisa ez dixwazim hem bavê min jî zêdeyê 30 sal welat axa bav û kalan nedîtiye Ez dixwazim wisa bikim wê wî jî lê ew xwe jî dilê wî naxwaze ji ber ku dibêje her her tişt ku her ye yanî belkî em bêjin belkî birênên wî jî bi dîtina welat a vê demê jî vebin ji ber wê jî nizanim kîjan sedemî lê heta niha mixabin sedem çênebûye û em naxwazin bi rastî jî tedî em rewşa wê derê hemî zanin hinekî xeteriyê de lê em naxwazin yanî wek Ez ne ku tena serê xwe herim yanî ew tiştekî din lê Ez baş fam dikim na na. Saet xweş li vê derê jî kar û barê min heye ez nikarim wê rîzîkoyê yanî wê em bêjin wê têxim ti Zehmetiyê de belê. Ez ez bi rastî ji cenabê bavê te pir baş fehm dikim ji ber ku ez ez jî nehwêtan de hatime li vir û barim sê sal derbas bû sê sal sê sal bû sê sal nîv tiştekî wisa vergeriyan welatê ew ciya ku ez dayik bûm wisa ku herî bû wisa ku herî bû ew em bêjin ew herêma ku ez çêbûm ku ez êdî naxwazim bêguman ez bê na ez her dixwazim biçim Tetwan ez Tetwanî me diçim Tetwan lê ew ciya ku ew xaniya ku ez dayik bûme naxwazim bînim ji ber ku. Mirov bi rastî jî hestê mirov pir seyr dibe. Yani meriv dixwaze ew em bêjin ew dîmenê ku herî dawî ew bimîne yani û ez jî ez jî hevala evîn ez jî pirsekê ji te bikim bihîste gelek kesên ji Tetwanê dibêjin mesela dibêjin nabêjin evîn dibe ewîn ewîna min tu jî wiha tu wiha dibêjî? Na na evîn evîn e nekî ewîna min. Yani hin kesên ji Wanê min bihîstine bi rastî wisa dewsa ve dikine we yani. Yani ez nizanim lê evîn evîn e ne ku ewîn e. Belê hinek peyv henin ku ku zaraveyê soran bi kar tînin. Em bêjin heval bi bi erê bi bi em bêjin zaraveyê kurmancî ve bi kar tînin lê zaraveyê soranî hewal bi kar tînin. Lê dîsa jî ewîn her evîn e ne ku ewîn e. Belê yanî bi devkî wisa gotine nim bêjin ji xeyna nivîsê jî bi devkî wisa gotine hewala hewalê min wisa bihîstiye. Lê tu xelet ez wisa bêjim. Ez ne pisporê zimanê Kurdî me lê ez gelek serê xwe pê dêşînim ew xelet e. Evîn her evîn e. Belê baş e. Dê baş e gudarî stranek bikin zindî. Belê serçava em herin mijareke hinekî em bêjin xemgîn lê bi rastî jî ew bûyereke her di nav dilê me de li ser em bêjin komkujiya gelek komkujî mixabin di dîroka me de hene. Lê komkujiya dawî a herî mezin li ser Şengalê min stranek diyarî wê jî kiriye ez dixwazim bixwînim. Çend zarokên sêwî man bê xew û birçî Çend dayikên hêsî man hesret û hêvî Çend bavên dilşikestî kir hewar û gazî Çend birînên me ne ax kes nikar bişmêrî. Bila tu hilweşî li ber çavim reşî ne rûyê her kesî ji me resî û negeşî. Bila tu hilweşî li ber çavim reşî ne cihê her kesî ji me resî û negeşî. Dünya dünyayê te me ji bîr kiriye. Dinya dinya dinyayê te xweş bîr kiriye. Çend keçên îstiyan firotin bazaran Çend dayikên ciwan zikê dayika xwe diman Çend neviyê bapîran zikê dayika xwe diman Çend birînên me ne ax lê kesî neke wan. Bila tu hilweşî li berî çavên reşî ne rûyê her kesî ji me re sî û negeşî. Bila tu hilweşî li ber çavên reşî ne cihê her kesî ji me re sî û negeşî. Dinya dinyayê te me ji bîr kiriye. Dinya dinya dinyayê te xwe ji bîr kiriye. Belê. Ez çi bêjim stranek gelek hestiyar bû bi rastî û Biborîne bi rastî. Min şaş jî kir ez lêborîna xwe ji hevala dixwazim. Car caran wisa te dî ji ber ku stran gelek in meriv ezber dike. Meriv car caran wisa peyvekê ku Dana ev jî ev jî kedekî gelek xweş e ku te bi awayekî wî pêvajoyê aniye bi ziman ew jî xweş e bi rastî. Ev Kurd bi salan e wisan in. Ev welatê me heye bin dest e û her tim wek te gotî komkujî çêdibin. Helê jiyan bi awayekî ji bo me Kurdan berdewam e û em bi rastî jî tu kes nikare me biqedîne ew qas. Gelek cîhan dixwaze me biqedînin em naqedin. Naqedin. Rastî jî. Ka stranek din guhdarî bikî. Baş e, dilê te kîjan hatiye em wê jî guhdar bikin. Stranek din baş e stranek din me te xemgîn kir divê em te niha şa bikin. Jixwe em Kurd wisa in hem şahî heye hem şîn heye her tim wisa ye. Îca tu çawa dixwazî yeke dengbêjî em bêjin mewalekê yan jî em yeke. Dilê te hatiye wisa bêje. Belê. Dengbêjî jî dikarî. Fermo. Sağ bî spas. gundê me ji gundî dere Dûra wê tev dev kevrê mermere Seriyê gundê me tev kişyan sere Hatim mala we te xwazim ji xwe re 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 Hatim mala we te xwazim ji xwe re. Dora gundê me ji gundî dere Dora wê tev dev deşt û mermere Seriyê gundê me rev girtin sere Kuştin helandin ewa esmere Hatim mala we te xwazim ji xwe re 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 Belê. Berdewam. Bi rastî deng em gelek weşanan dikin car carna wisa mêvanê me pirsgirek çêdibe dengê sazê de bi taybet. Dengê sazê te pir xweş derdikeve. Dengê te pir xweş e, dengê tembûrê pir xweş e. Xwezî her berdewam bike bi rastî her guhdarê te dikin bînerên me. Belê. Em got em dewam bikin tu dibêjî bê navber. Berdewam bikin erê. Belê serçava. Rizgo li me barî berfa nerme Rizgano li me barî berfa nerme Li zozanê jorî rokê erdê girtî weke çerme. Laho min e ku min nerevîne navê hêjê şikefta gulê warê kevne. Ku çoyê birayê min kemandar û nêçîrvan e, ew ê dewsê bigerîne şopê rake ser me. Ez ê herim pêşiya koç û ez ê bêjim ez ê di bextê te û Xwedê me. Rozga ne guje kurmamê te yê tayê bi tenê mêrî pişta te ye. De tu were me bikuje here nav eşirê li leştere ne eybe lo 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 qê ne şerme wey. Ah de lo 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 rizgano. Heylo rizgo rizgano Biçûko nezanim îşê xwe kirî pêşemano Serê nûrê li qurbano. Lolo rizgo li me barî berfa sîse Rizgano li me barî berfa sîse Li zozanê jorî yardê girtî xuse Law min e got min nerevîne navê ji şikefta gulî Wele li ber rê dewarek pîse. Koçoyê birayê min kemandar û nêçîrvan e. Ew ê dewsê bigerîne şopê rake ser me. Ez ê herim bêjim ku çi ez ê li bextê te û Xwedê me. Tu rizga nekuje kurmamê te yê tayê bi tenê mêrî pişta te ye. Ne tu were min bikuje. Lolo ji te re nave lolo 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 namûse wê. Ax de lolo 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 rizgano. Ey lolo rizgo rizgano. Biçûko nezanim îşê xwe kirî pêşemano. Serê nûrê wê li qurbano. Belê ev bû. Gelek xweş bû bi rastî. Em bêjin tevî klîbên te henin lê Ji ber ku telîf hene me, me nekarî li vir bila bikin. Ez bûyer jî bêjim ji bo bînerên xwe û min heta niha ji te dengbêjî nebihîstbû. Erê û tu gelek xweş dibêjî dengbêjî jî bi rastî. Spas, gelek spas. Dest û hestên te xweş be. Gelek spas. Bînerên me jî hê li vir in û guhdarî te dikin bi dil û can. Ez wiha tiştekî wiha bipirsim. Plan û projeyê te ji bo pêşerojê çi ye li ser muzîkê? Belê, yani em bêjin niha di rêzê de stranek heye ew jî Weke em bêjin ji şêwaza xwe, ji tarza xwe weke strana yekemîn te weşand, weke keçika porxalek tiştekî wisa bi lez û bez e. Em bêjin him folklorî him jî wisa modern, nûjen bi awayekî pop em bêjin. Ji ber ku em bikin nekin divê em xwe bigihînin guhdarvanên ciwan. Em bêjin nifşê nû her ku em mesela li gorî klasîkê herin wê berê xwe ji me veguherin. Divê em li gorî wan herin. Yani em çawa bêjin em tiştekî xweza xwezayî bi rûyekî nûjen em bidin hezkirin. Ez di vê bawerî de me ji ber ku nifşê nû bawer bikî yanî li ser hem medyayên civakî anha rewş ku heriye em bêjin ji alê belavkirina stran û albûman jî hemî bûye dijîtal yani bêjin weke berê CD û tiştên wisa. Meriv rake dest nemane û piranî jî ciwanên me van tişta bi kar tînin ji ber wê jî mirov Divê xwe mirov xwe bigihîne wan rast. Rastî jî wisa meriv meriv li gorî demê here zanî. Wisa ye yanî rast em bêjin wisa bingeha Stran Kurdî xirab nekin lê dîsa jî bi awayekî xwe bigihîne ez jî digel te me bi rastî. Û gelek xweş got. Belê. Erê hinek hinek xortên me hene ku bi rastî jî du sê kes wisa Kurdên Bakurê hene ku ez bi dil û can guhdarî wan dikim û lawê min jî heye 16 salî ew jî bi rastî jî guhdarî dike û wek te gotî wisa resen e lê nûjen e. Yani ew divê mirov wî tiştê bibîne. Belê, rast e. Weke te got yani tişt hene meriv rastî jî dixwaze baş bike lê meriv ji binî yani meriv ji kokê ra dike xira dike û ez tim dibêjim yani berî ne em bêjin stran gotinê ne tiştekî wisa hêsan e weke tasa aveke ez vexwim ez bi xwe navê xozan hunermend afirîner strançek tiştekî wisa li xwe bikim. Divê ku bi xwe ana em bêjin sibê textorekî em em herin cem textorekî bi xwe ew kes bi xwe navê textoriyê ne wê dîplomê bi xwe nedaye xwe yani li derekê talîmekê standiye perwerdeyekê dîtiye û divê kesên me jî yanî bi rastî bila ew jî wek rexne neyê famkirin lê berî ku ez bixwazim fêrî tiştekî bibim yan jî em bêjin Em di nava derya wisa mezin de ez bixwazim avjîniyê bikim divê ez berî wê ez fêrî gelek tiştan bibim. Tiştê him tiştê bingehî hene û berî her tiştî jî yek ji tiştên bingehî em bêjin ziman e yanî fêrbûna ziman xwedî derketin wek min got jî yanî tiştekî meriv hîs neke nikaribe meriv him gotinê wê fam neke meriv navorika wê fam neke meriv çawa bide hezkirin yani çawa bide famkirin ew tiştekî rastî ez tim rexne dikim yani ez der dora xwe jî dibînim mesela ez ne ku dibêjim bila kesên ku Kurdî sedî sed nizanibin yan jî kêmasiya wan hem bin bira nesrên lê bila xwe perwerde bikin yani bila xwe perwerde bikin lê ew şans zehmet bişînin çekî xwe biwestînin saet xweş ew şans ez bi rastî dibînim lê ew bi xwe wê zahmetiyê naxwazin bikişînin ji ber ku tiştekî rehet e yanî û bi xwe jî ez tim dibêjim ez bi rastî gelekî eciz dikim şûna mesela hindek tişt hene wisa şûna lêyekê lê bêjin yan jî gotinekê din biguherin tiştekî nexweş e yanî tiştekî meriv bêje meriv vebêje jî yanî meriv dîsa bibêje dîskotin bêje meriv 100% wisa dubare bike wan gotina ne ku mesela şûna ha belkî evîn li vêrê gotiye li ser kanî min jî gotiye le ser kanî yanî em bêjin wateya wê jî tê guhertin nexweş e zanî ew stran bi carekê de tê kuştin. Tim dibêjin yanî kesên ku bi rastî tenê em bêjin Kurdên saetekê yan jî Kurdên rojekê yanî li dawetekê şayekê wê cilê Kurdî li xwe kin wê stranên Kurdî bibêjin lê wekî din jiyana rojane bi çandeke din ve girêdaye bi Tirkî ye bi Erebî ye Farisî ye nizanim lê dema tên ser dîkê ez tim dibêjim dema tên ser dîkê gelek şoreşvan hene gelek zimanperwer hene gelek wek min got şervan hene lê dema ji dîkê derin xwarê vedigerin malê te dibînî Yani jiyaneke din dikin. Ez vê tiştî bi rastî gelekî rexne dikin. Divê ev tişt yani hebe tune be jî helbet ji holê re nabe lê divê em bînin ziman van tişta zanî. Ji ber ku rastî rastiyek ne ku dîtina min e. Rastî min tişta re berê jî gotiye rastî dîtineke li ber çava yani ne dîtineke şexsiyet. Bêguman ez lê ez di vî baweriyê de me. Em bêjin Wek dîsa min û te gotî gelek her roj xortek me keçek me wisa derdikevin holê û dibin stranbêj û bi taybet tora cîvatê de wisa bi milyonan şopînerê wan çêdibin lê ez di vî baweriyê de me tiştên qalîte, tiştên bi bingehî, tiştên bi hîsî hestî wê bimînin. Yên din hîdî hîdî bên bîrkirin mixabin wisa ye. Du xwestin hatiye ji me re yekî nivîsandiye bi rastî navê wî nayê bîra min bêgavê. Mehmet? Na ne ku Mehmet mixabin dibe ku ez şaşî bikim lê stranekî xwestin ser Diyarbekirê. Gelo strana Diyarbekirê dikare bêje? Belê, ev tiştê ez dixwînim Mehmet Özden nivîsiye Diyarbekir. Ew e? Belê, ez bijim ew e. Okey, baş e. Stranek tedî stranê li ser Diyarbekir gelek in. Gelek henin. Kîjanê? Kîjan taybetî dixwaze? Wî bihêzin û car Şopînerekî me nê gelek mezin ku her carê, her saniyê, her deqê, her xulekê me dişopîne. Dibêje gelo çi nivîsandiye? Gelo hunermend Ezîz kilama Ehmedo dikare bêje? Ehmedo ji wê mewalê ye re dibêje mixabin tedî wisa destpêka wê zanim weke min ji te re got jî tiştekî ez 100% yanî ji destpêkê heta dawiyê nizanibim ez naxwazim. Ji ber wê jî ez naxwazim tu kesî aciz bikim eger xeletî çêbin. Ji ber wê jî em Diyarbekir nizanim kîjan stranê dixwaze lê jî nizanim. Hinekî karibe zelal bike daxwaziya xwe. Heta ku ew zelal bike bi rastî eger ku tu bixwazî stranekî dîsa dengbêjî em gelek dixwazin bihîsin. Belê dengbêjî niha me ew tenê amade kir wekî din jî hene lê ez dikarim yek evînî jî bibêjim. Stranek bi rastî gelekî hatiye hezkirin. Ez bawer dikim wek Mikael Aziz strana yekemîn bû weşandibû li ser kanala xwe YouTubeê gelekî hat hezkirin. Dûr, strana dûr stêrka min ez wê bibêjim ew jî ji gotin û awazên min. Belê. Dûr dûr neçe ji van Dûr dûr neçe ji van dera Kûr kûr dibe derdî dilla Kûr kûr dibe derdî dilla Ger bimrim an bijîm dil û canim ji te re Ger bimrim an bijîm dil û canim ji te re Ger li ba te Bêla mirin bê ser sera Ku li ba te Bêla mirin bê ser sera Oy tu sêtirka min Oy çêrûsk bi Bide dinya min Oy şewqê bide dinya min Oy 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 tu sêtirka min Oy oy çêrûs bide esmanê min Oy ronî bide dinya min Oy şewqê bide dinya min Oy. Her sanî dixse du rojên salî Dilê min bîra min hemû fikir balî. Ger xortek ciwan bin an jî bibin kalî Dikevin bin erdan dil ji te sar nabe Dikevin bin erdan dil li ser te dinale Oy tu sêtirka min oy oy Çêrûs bidel esmanê min oy Ronî bide dinya min oy Şewqê bide dinya min oy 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 tu sêtirka min oy oy Çêrûs bide esmanê min oy Ronî bide dinya min oy Şewqê bide dinya min oy Dûr dûr neçe ji van dera Dûr dûr neçe ji van dera Kûr kûr dibe derdê dila. Belê. Her bijî. Her bijî. Spas kim saxî. Belê ew Mehmet Mehmet Özden nivîsandiye Diyarbekir navê te şêrîn û şekir. Ha, belê ez tê gihîştim zanim kî danê. Ev jî strana kek Sîwar e. Em wê dikarin bêjin eger destûr hebe. Fermo, bêguman destûr heye. Barkim hevalê xwestiye jî ji Êlihê ye, ji Batmanê. Em ê em ê diyarî Diyarbekir bikin. Ema Kurdistanê bikin. Diyariya Kurdistanê. Saat xweş. Saat xweş. Û heta Tetwanê. Bedewbûna te bû bela serî te Kesk û sor zer girî daye xem nate Xweşikbûna te bû bela serî te Kesk û sor zer girî daye xem nate Dergiran e li ser bejn û bala te Rabûne ser piya keç û xortê te Şergiran e li ser bejn û bala te Rabûne ser piya keç û xortên te Diyarbekir, Diyarbekir Navê te bi şêrîn û bi şekir Gelekê çû xortên Kurdan Ser axa te canê xwe da Diyarbekir, Diyarbekir Navê te bi şêrîn û bi şekir Gelekê çû xortên Kurdan Ser axa te canê xwe da. Em çiyayê te dixemlînin Dara mazî lê diçînin Em çiyayê te dixemlînin Dara mazî lê diçînin Em ê wê dara mazî. Tazî kesk û soze rabixemlînin. Em ê wê dara mazî kesk û soze rabixemlînin. Diyarbekir, Diyarbekir, navê te şîrîn û şekir. Gelekê çû xortên Kurdan, ser axa te canî xwe da. Diyarbekir, Diyarbekir, navê te şîrîn û şekir. Gelekê çû xortên Kurdan, ser axa te canî xwe da. Gelek xweş bû, gelek xweş bû. Deng xweş. Sağ bî gelek Dest xweş. Her bijî. Her hebî tu jî. Bi rastî nêzîkê saetek nîv derbas bû, min nezanî çawa derbas bû bi rastî. Gelek gelek xweş derbas bû. Bi rastî ez gelek kêfxweş bûm bi naskirinê te. Û Ez jî wisa. Ez ji min re îman dane ku dîsa pêşerojê de ez ê dîsa te bikim mêvan. Serçavam amade ne? Erê. Car em wa bikin. Dilê te de heye ku tu bêjî ez dixwazim vî stranê jî bêjim hingê ku neqede. Em dikarin straneke dawî bêjim rastî hîn di repertuar min de çi heye stranek stranek maye zaten stranek maye yani eger hûn bixwazin em dikarin bibêjin Erê bîner bîner ku bixwazin em dikarin axaftinê jî bikin ez li gorî we dirim. Belê. Bi rastî ez jî li gor mêvanê xwe û bîneran dinêrim. Bînerên min dizanin ku min bernameyê çar saet jî çêkiriye. Belê. Erê. Lê tu stranê xwe bêje, em lê binêrin ku daxwazî nebe em gotinê te nê dawî jî bigirin. Wisa eger ku tu jî bixwazî. Saet xweş. Berî her tiştî dîsa spasiya te dikim her wisa kesên xebatkar ên pişt perdê em bêjin ê ku ne diyar in spasiya we dikim her wiha malpera Çarpel Medya hemû xebatkaran silav dikim spas ji bo keda we a te taybetî û gelek spas ji bo kesên me temaşe kirin kesên moral dane me û kesên ku bi rastî jî derveyî vê weşanê jî tim piştgiriya me dikin û rastî her haweyî rêz digirin û vê hunera min hez dikin gelek spas dikim. Bi hêviya rojên xweştir bê korona û em dîsa careke din bibin mêvanê te ez li wê hêviyê me. Wekî din Serê min. Serê te sax gelek spas. Wekî din em dikarin strana dawî bi tenê bêjin. Û wek min got jî pêşerojê de ji xeyna strana em zinavê naxwazim bêjim ji ber ku wisa hinekî bira sürprîz bimîne ji bo gudervana. Ez tim wisa hewl didim ku mesela piştî stranek lez dîsa stranek giran bêjim piştî stranek giran tim wisa em bêjin wek hevî tune be ew gelekî pêwîst e ji bo min. Lê pêşerojê de em bêjin normal berî korona jî hewl hebû hewldan hebû em ez dest bi berhema xwe bikim a yekemîn wek Mîkel Ezîz. Ji xwe bi komê dema berê de jî du albûmên min hebûn lê mixabin korona ket pêşiya me hemiya astengî çêkir. Lê bi xêr pêşerojê de yanî ew hewldana mezin ew e ez bi rastî bêjim stran gelek in lê ez divê ez hilbijêrim 10 12 stran rastî ji bo albûmekî jî pir in van dema albûm wisa bi tenê heft heşt stran dertên ez ka binêrim li gorî gudervana çi hez dikim wekî din gelek gelek dîsa spasiya te dikim ji bo vexwendinê û silavê xwe dîsa dişînim dubare. Ser serê min. Ez gelek kêfxweş û rastî her bijî. Tu dixwazî niha em straneke bilez bêjin em straneke çawa bibêjin? Çawa dixwazî. Belê sax bî. Her du kan jî dikarî pê pêk hebe. Yek giran yek soy. Wisa jî dikarî. Tamam. Em ê wa bikin tişna me. Belê belê. Rojên xweş û geş heval gelekî hevparî xweşî kêf û henekên lê dema dijwar rî were li ber min ez ji wan re wek her kesekî din. Lê dema dijwar rî were li ber min ez ji wan re wek her kesekî din. Min tu nevan, min nîne hogir, dijîm bi tenê, naqrî tu agir, jînam ne jîne, dinyam ne dine, kes tune li barbarê min rake ser mêle. Jînam ne jîne, dinyam ne dine, kes tune li barbarê min rake ser mêle. Demsal diguherin ji her kesî re, ji min tenê re tên zistan û çile. Jînam ne jîne, dinyam ne dune, kes tune li dorbarê min rake ser mêle. Jînam ne jîne, dinyam ne dune, kes tune li dorbarê min rake ser mêle. Min tu nevan, min nîne hogir, dijîm bi tenê, naqrî tu agir, li wan kulandê, lê bû wekevê, ji wan xemandê, lê min bû wekevê. Ji wan xemandê, min bû wekevê, ji wan kulandê, lê min bû wekevê. Belê, Gelek, gelek spas. Spas xweş. Ew çi bî yek nivîsandin got bê ez têr nabim. Yekî wisa nivîsandibû, ez nabînim bi rastî. Nizanim. Bîner coş bûne vî gavê. Ez binêrim. Aha. Yek nivîsandiye ka strana ciwan û nifşa nû. Ka strana ciwan û nifşa nû? Ridwan Xursî nivîsandiye. Bînerê min. Belê. Heye. Ez weke rexne fam dikim. Na, wekî rexne. Yani wisa ji min re tê weke rexnekê yani bêjin ka Aha, wekî rexne hat şera bi wekî stran ji bo ma stranekî wisa tune. Mêvanê me çû. Qut bû. Bawerim êdî paşve nayê. Ji xwe me xatir xwest ji hev lê me viya jî got me got ka bîner wê çawa hez bikin em wisa bikin. Lê em biqedînin baştir e ez wisa bêjim. Bînerên hêja gelek spas ku hûn digel me bûn. Bawerim ev weşana dawî ye vê gavê. Em hinekî navber daynin ji ber havînê ku hûn jî hinek piçkekî serê xwe rehet bikin û korona jî bawerim wisa wek berî mêvanê me hat. Ez borîm lê min xwe amade kiribû ku ez xatir bixwazim. Xweşka evîn nara kajê navê jî belê bînerek me heye ji min stranek xwestiye lê ez nizanim ku ez amade me yan na. Ez viya paşa biryar bidim. Lê heye ku tu stranek dayî bêjî yan em biqedînin? Bi rastî bêjim repertuarê de stran nemane em dikarin bi xêr berdewamiya wê di weşaneke din de bikin. Carek din. Belê. Eger hûn û mêvan destûr bidim ez ê xatirê xwe bixwazim dîsa. Belê. Gelek gelek spas. Bo mêvan serweriya we gelek spas dikim. Û her wisa dîsa silav û rêz ji bo hemû temaşevana guhdarvana heta careke din bi xêr û xweşî. Gel em jî gelek gelek spas dikim bi rastî ez û hevkarên me Çarpel Medya dengê te gelek xweş e tu mirovekî gelek bi rastî jî bi qîmetî rêzdarî giranî mirovek gelek giranî bi rastî gelek spas dikin em em xatir bixwazin wek min gotî nîvî de ma gotinê min havîn hat Korona wek berî nine êdî hemû êdî derzî dibin wisa êdî hin piçik piçik derî vedibe mirov dikare derkeve derve. Lewra em jî piçikekî wisa navber dayîn bernameyê tembûra Mîtrayê. Wisa hemû jî havîne xwe xweşî derbas bikin. Em jî hinek piçekî bêhna xwe bidin. Lê ku hîn bixwazin dîsa ez dikarim li vir bername çêkim. Bi rastî jî girêde bîneran e ku bixwazin ez ê dîsa weşan çêbikim. Ji bo min ne pirsgir e. Wek din gelek spas dikim ji bo we ku hîn digel me bûn. Ev qajiyê bila bimîne carek din birayê min ê Hemze Kurdistanî. Rastî ez ne amade me. Biborîne ez naxwazim wisa bê amade hemberê we bibim. Carek din baş e ez wisa bêjim. Bi xatirê we dema we xweş hay ji xwe hebin. Ji we hez dikim dem baş Kurd û Kurdistan. Her bijî. Bijî. Min spartin axê Dema we barî kir ji taxê Wek darek birîndar Ji min birîn pir û çaxê Bîrhatin man dem û çaxê Gewr û rindê gula baxê Bîranîn man dem û çaxê Gewr û rindê gula baxê. Ka bêje min kengê. Çavkan sivî Dilê min mak tu nîvî Neman hêz û hêvî Tenê bir şevên bêxewî Ger tu nebî ruj besî Tu li ezmanê sêr û hîvî Ger tu nebî ruj besî Tu li ezmanê sêr û hîvî Ay kabêje min kengê Tê werî min vegerî Em bahevin weke berî Em bikin me jîn û gerî Kabêje min kengê Tê werî min vegerî Em bahevin weke berî Em bikin me jîn û gerî Debêje min kengê Tê werî min vegerî Em bahevin weke berî Em bikin me jîn û.